Rewşa Rojavayê Kurdistan jî ne xuya ye. Wedî çi hat serê Efrînê. Yanê mirov nikare mutefail bê bi paşerojek baş ka wê çi li Kobanê û Cezîrê werê. Xaseten bi taybetî piştî ew helwêstê PYD ew ê ku dest bi radestkirinî Herêmî Kurdistan yan Rojavayê Kurdistan, radestkirina Rojavayê Kurdistan bo rejîmê, dibin hicetê wela kongira dikin, va kongirek li Tebqa kirin, yek li Eyn Îsa kirin, hîwar Sûrî, Sûrî, ewa ne hîwar Sûrî, Sûrî, ewa el-îrtîma îla hidn nizam e û şeklekî din, navekî din lê dinin. Wê dev ji tevdemê berdin, wê tev ji kantona berdin, kanton, manton, ew xwînê şehîda hemû li erdê dimînê, wê xwe radestî rejîmê bikin, Rojavayê Kurdistan radestî rejîmê bikin.